Di basî roja îro de li gel we me dem xweş. Rewşa Şingalê ev çendîn sal in di rojeva sereke ya Kurdistanê de ye. Herî dawî dagirkirina Şingalê ji alî Heşda Şebî ve aramiya demkî ya ku piştî rizgarkirina wê ji alî Pêşmerge ve peyda bûbû dîsa têk bir. Niha rewşa Şingalê di warên jiyanê, ewleyiyê, aştiya civatî ve di rewşa aborî, dam û dezgehî û birêvebirinê de çawa ye? Di basî roja îro de em dê li gel Qeymeqamê Şingalê Mehme Xelîl re ji stûdyoya me ya Dihokê bigirin dest û binirxîn. Kek Mehme berî du mehan rewşa Şingalê dîse kete aloziyê. Dagirkeriya Heşda Şebî di van du mehan de çi li pey xwe aniye? Demê we baş û demê hemî godarêt xweştevî û bi roka kanalê 24 a cejna hemû Êzîdiya pîrozî dikim ê Şingalê û Baskê Şêxa û Herêma Kurdistanê û ji derveyî welat. Rastî Şingalê taybetmendiyek heye çi li barê diyanetê û çi li barê qewmiyetê û çi li barê niştîmaniya xwe de. Xelkê Şingalê derîbeta dîn de û derîbeta qewmiyetê de û derîbeta niştîmaniyê de û derîbeta stratîciya xwe de. Îro rewşa Şingalê rewşeke xirab e. Devereke wêran e. Li hemî meayîra û meqayîs ke gotî çi li biryarê berlemanê Iraqê, çi biryarê berlemanê Tê Ewropa û 40 Komîte Hiqûqil Însan ya Navdewletî û 40 Kongresê Emrîkî vê deverê piştî lê qewimandî taybetmendiyeke xwe hebû, destê harîkariyê mihtac bû 40 li barê xizmetguzariyê û barê Cîbecîkirina yasa û destûr û qanûnê û vegeriyana xelkê belê mixabin ve berî du heyve rewş piçek ber pêş çû belê piştî hat piştî 16 oktoberê rewş roj be roj xerab bê û îmkaniyat û lojistiyat li Şingalê nemayne û xelkê me Şingalê daxwaz û dengê xwe digihînê wekû me îdara Şingalê jî Em dengê vî xelkê feqîrî hejar, Şingal, em digihînne hemû cîhata çi Yonamî û çi baylozê navdewletî û çi hikûmeta Herêma Kurdistanê û çi hikûmeta Îtîhadî. Kek Mehme li gor agahdariyan bi erebkirina Şingalê hêzeke nû standiye. Çi li pey vê siyaseta Heşda Şebî heye ku Şingal bê bi erebkirin? Wekû Şingal wargehekî pîroz e û cihekî xwedan îradet e û xakeke Kurdistanî ye. Kemil qonaxê berî nuha dem lê binêrin wê nuha wê pêş nuha jî. Sala 73 xelkê Şingalê şoreş û xebat li gel Serokê Nemir, Barzaniyê Nemir şoreş dest pê kir. Îradeke baş, Hikûmeta Iraqê ya gorbegor nikariye tê. Piştî şoreşê 75ê bersîva dijmin bo xelkê Şingalê çi bû? Te'rîb û terhîl û malwêrankir bû û gundê bav û kala de hane te'rîb û daygîrkirin. Şingalê piştî hilweşandina nîzama gorbegor, Xelkê Şingalê destûrê Iraqê ke sê mihafaza, tiltê min tet mihafazat ke nikarî ser Mûsil mabû, ser dengê Şingalê bi qewet û ew jî piştevaniya Herêma Kurdistanê û taybet qiyada ma Serkurdatî û cenabê Serok Barzanî destûr hate nacihkirin. Bersîfa dijmin bo wî necahet û wê îradetê çi bû? Ewe bû Ke cînosayt û û sê heşt û zerîba mezin ke me da. Belêv îrade her ma û xak her ma û ke bersîfa dîtirê qonaxa sê. Heke 25 î neh 2017 ke xelkê Şingalê bersîfa hemû tiştî da ke rîfrandom û beşdarî kiri ke 92 sedê îna bersîfa dijmin çi bû dîsanê û her layenekî û te'rîba wan hatiye kirin ev wez'ê nuhay kemtî de. Îro wekû ke min dibînin çi qeraratê Mekteb Şiûn Şimal 40 deverê 140 û 40 Şingalê û 40 Kerkûkê te'rîbkirina erdê û vegerina zeviya û erdê xelkê û gundê xelkê ke madda 140 ke qonaxa a yekem ke texyîr demografî ke 140 cîbecî bête kirin belê mixabin hikûmeta berî nuha faşil ke nikarî bê wê qonaxê bike nuha ji wê hingê xirabtir e û ve 49 sala Şingal zerîbeta xaka xwe da û wekû deverê dî 140 û Şingal zerîbeta îradeteke bi qewet heye û ke ve 49 sala me omîd bûn 140 bê belê mixabin îro xirabtir pêngavê dijwartir êne davîtin ke îradeta vî miletî û xaka vî miletî îro şerê îradetê û xakê ya belê xelkê Şingalê bê omêd nabêjî û piştevaniya wan jî hemî însan û dinyayê ne û ke bi taybet miletê Kurd û Kurdistanê ye û supasiya wan dikin ke li me qewimî şarî me kirin û ke berdewam piştevaniye û taybet Cenabê Serok Barzanî ye û Kekê Mehme her wiha talan di warê aborî de jî talan ê ku li Şingalê hatine kirin. Yanî kargeha çimentoyê ya herî mezin ku li Şingalê jî talana wê bû. Talanên ku li Şingalê di van du mehan de li hemberî Şingalê, li hemberî hevwelatiyên Şingalê hatine kirin çi ne? Kekê Cemal bi rastî bersifê te zor giring in lazim e em daîma vegerîn çima nê van tişta dike. Şingal welatekî dewlemend e çil barê xelkê xwe yî qehreman û dewlemend û xwedan hêz û keramet çil xaka xwe de ne çimento bi tiniye û ne gaz e û ne penzîn e û ne gaz e û ne çandiniye û axa Şingal serxêr e û bin hemû zêr e. Kargeheke çimentoyê hate çêkirin salê heştiya de ew kargeh wekû me Şingaliya gotî toz bo me bû û fayde bo Ereba û wan Tirkmanê Sunnî li Tila'ferê bû. Rez û tesîr li rez û û hewa û bayê ê me dikir belê fayde bo bo xelkekî dî bû. Ew kargeh mêstirîn kargeheke îro li Şerq el Ewsat de bû. Piştî hingê ev kargeh hate stîthmarkirin cî me got ke xelkê Şingalê karê bi karê xwe. Demê hatiye DAIŞ hatî hindek zerar lê hate kirin ke me çû seredana wê kir. Îro heke tête talankirin û destdirêjayê lê tête kirin. Em zanin ev hikûmetê nuha jî wê di berî nuha jî çi proje stratîcî li devera Şingal çê nekirin de xelkê Şingalê îstîfadê jê neke. Ji zemenê Melekiyê heta Malikî, ji çêbûna dewleta Iraqê sala 1922 kesa sala heta vê gavê jî de 21 û 22 bû çêbûye sala dî mubaşir ke Şingal bûye qeza heta vê gavê de Ji zemenê hikûmeta Melekî heta Malikî çi projej stratîcî nehatine çêkirin da xelkê Şingalê belengaziyê û hejariyê û ke xelkekî dewlemend e karê îstîfadê saman û serewatê xwe bike bes mixabin ev bû jî ev proje jî bû me îstîfade jî nedikir ev jî mihawilê dikin bêne windakirin belê înşala her me behwerî milet û xaka xwe heye. Û projeyê stratîjî ke wêne çêkirin û xelkê Şingalê karê û û cîlê Şingalê ke dibên û ê nuha jî karibin îstîfadê serewate xwe û saman û serewatê xwe bikin. Kekê Mehme di dema rizgarkirina Şingalê de Şingal bû wargehek ê ku tevayiya cîhanê di şerê dijî DAIŞ'ê de wekî xalekî stratejî xalekî gelekî girîng bi nav kir. Nuha ev kiryarên ku Heşda Şe'bî li Şingalê kirî, ev talankirin, ew wêrankirin, ew erebkirin, gelo hûn dokument dikin pêşkeşî cîhanê dikin ku cîhan bizanibê di van du mehan de çi bi serê Şingaliyan tê? Belê, bi rastî Şingal piştî hatiye dagîrkirin ji layê hovanê 80 layê DAIŞ'ê ve pêşmerge du qonaxa Şingal rizgar kir. A yekê qonaxa yekê ke pêşmerge bi emeliyeke geleke giring Nahya Sinûnêke mêstirî nahyeya çi cografyet û çi milet. Heta bi serê çayê Şingalê rizgar kir jî ew jî bi serpiriştiya cenabê Serok Barzanî bû li 2014 de li hijdey heyva a 12 de. Li qonaxa dîtirê jî de sîzdey 11 2015 Şingal hate rizgarkir senter û dorûberê Şingalê. Ew cîhan û heybet û û heybeta DAIŞ'ê ser destê pêşmerge hate şikênandin. Piştî Şingal rizgar kir stratîciya wê geleke giring bû û muhim DAIŞ muhim pê da belê piştî ke pêşmerge rizgar kirî Manewiyatê xelkê Iraqê û cîhanê û û devereke ke wêran bû, devereke ke meqabirê cemaî û sebî nîsa tê de çêbûbû û hate rizgarkirin û rêka stratîciya nêve Mûsilê û Reqqa hate birîn û ew bû pişta DAIŞ'ê şikest ser destê pêşmerge û manewiya wekû ke nikarîn manewiyatekê bo cêşê Iraqê çêbikin û ji ber wêkê jî Wezîrê Baregêya Iraqê û şandê dewleta seredan li Şingalê kirin jî û ewe jî serdestê Pêşmergê ê Kurdistanê û xelkê Şingalê û serpiriştiya cenabê Serok Barzanî hate çêbû û xelkê jî qehremaniya Pêşmerge û xelkê Şingalê ewe bû ke Dergehê rizgarkirina Mûsil û dergehê rizgarkirina Iraqê be. Piştî bi rastî du sala jî ke pêşmerge emniyeteke baş û omêdek bo xelkê Şingalê û ke xelkê Şingalê xwe kar kiribû vegeriyê te bo ke 20,000 aîle te heta roja şazdeyî deh du Oktoberê 2017 ke vegeriyane Şingalê û ke pîlan hebû gelek vegerîne Şingalê belê mixabin astengêt emnî hatine çêkirin, astengêt siyasî hatine çêkirin, astengêt xidmetgozarî û hikûmeta Iraqê jî ne li barê bejewendiyê, ne li barê bûcê de, ne li barê menkûbiyetê de, ne li barê însaniyetê de Hîç harîkarî neke. Harîkariyeke tate kirin bi rêka Rêxirawa Navdewletî û harîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û xelkê Herêma Kurdistanê û dezgehê êd xêrxwazî wekû Dezgehê Xêrxwaziya Barzanî û Wizareta Hicre û Muhecirîn sûpas bo wê jî ke ev Rêveberiya Wizareta Hicre û Muhecirîn musaedata lojîstiya tate dikirin. Li vê dirê piştî ke Rastî 16 Oktoberê xelkek tirsa û vegeriya jî û em ê van dîkumenta me hemû dîkument me roj bi roj em tomar dikin jî û ke dest pê kirin ke tecawuz li ser şer'iyet û îdareta Şingal kirin û ke tecawuz li ser mal û halê xelkê hate kirin û ew xelkê belengaz û û meqabirê cemaî nehatine Dokument kirin û heke xelk ke hat heta niha jî rêgir rêgir rêk rêkê nane rêxrawên navdewletî jî û metirsiyeke ji xelkê çêbû ji ber wêkê jî bi tiriş 6000 aîleyî zivirî û ke rêk heba jî û rê vekiribane û îro jî supasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin û ke ser daxwaziya Îdarê û xelkê Şingalê û mercîyata û û û hemû piya û maqûla ke îro jî wekî me agelê xelkê rê hatiye vekirin jî ew rêk jî ke giring bû yanî bo. Misaedatêt însanî ji xelkê re bigihîne Şingalê û Şingalê ji vê embarkirinê û vê feqîriyê û van mihtacî lojistiyata neke bigihîne ber destê çayê Şingalê û xelkê Şingalê li wê deverê li wê deverê. Belê kek Mehme her wiha piştî rizgarkirina Şingalê ku te destnîşan kirî, Dinya hatibû ser xetê ku gelek projeyê ji nû ve avakirina Şingalê jî li ber dest bûn. Gelo rewşa wan projeyan a ji nû ve avakirina Şingalê niha di çi rewşê de ye? Rastî me me plan danîbû çi li gel UNDP û çi li gel rêxrawên navdewletî û çi li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê û supas bo Wizareta Navxwe ke plan mister planek hate danîn bo avadankirin û nûjenkirina Şingalê û vegeriyana xelkê Şingalê ew plana jî dest pê bike li 2017 heta 2019 cîbecî bête kirin û konferansekî navdewletî ser bangwazî û daxwaza xelkê Şingal û îdara Şingal bête çêkirin û ke wekû merşalekî Wekî Dwelêt Manîha, sindoqeke navdewletî bi navê Şingal bête çêkirin. Berê mixabin me jî çilbarê kehrebê û çilbarê avê û çilbarê tewîza xelkê û çibarê perwerdê û çibarê rêkûbana û wekû ke teqdîratêt ewelî ke berêz Îbadî dibîjê zerera Iraqê bi tir sed milyar ye û ke Mûsil jî zerereke mezin pa wekû ke Şingalê bi tir ji hemî dera zerer day ma teqdîratêt ewelî ke ma got bi tir ji deh milyar dolar çi qerebûna xelkê ê Şingalê û çi avadankirin û çi nûjenkirin û çi plane danîn û xelkekî xwe amade kirî û ke ma Çavdîtinek li sefareta Elmanya kir û sefîrê Fransa kir û sefîrê Emrîka got dergehê îstiqrara Iraqê li dergehê Şingalê re û avadankirina Şingalê û misaedat bo Şingalê. Wekû seredana New York û Washingtonê jî me kir me bi dîkument Wekû şandê Şingal çûye wê dirê. Me gihandê me got Şingal lazim e bête avadankirin jî ke musaedatê dewlî jî kêm digihine. Me got ya bi rêka Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya babetek bête danî taybetmendiyek bo avadankirina Şingalê bê. Belê birêz Mehme Xelîl. Bi dijwarî nehêlan. Belê hin dengo hene ku li Heşda Şabî Bi têkiliyê li nav bi li gel pkk hin birêvebiriya bi wî şêweyî birêvebiriya Şingalê birêve dibin. Gelo nêzîkahiya xelkê Şingalê ji vê kombînezon vê pêwendiya Heşda Şe'bî û pkk û birêvebiriya Şingalê re çi ye? Bi rastî hatina Heşda Şe'bî bo Şingalê yanî ne mihtacî hatina Heşda Şe'bî bû. Yek em ê bêjin jî roja ke Şingal hatiye rizgarkirin li qonaxa yekem de hikûmeta Îttîhadî li wê derê bû, şirte bû, ke îdare bû, cisekî ji wê bû. Qonaxa duê de jî wisa me bangwazî kire, me bangwazî û daxwazî ki Ji hikûmeta Îttîhadî ke bi tirş 1600 şirteyê Îttîhadî xelkê û kurêt wê deverê bûn ke me bangwazî kir û ke du foc, tewarê û du du midîriyetê şirta bûn. Û berî ke hovanê DAIŞ jî bên hikûmeta Iraqê li wê rê jî bû dîsanê du dîsa şirtê Îttîhadî bûn, du foc, du lîwat cêşê Iraqê lîwa 11 û lîwa 12 hidûd li wê rê bûn. Ke wan jî em hêlan yanî berî sê heşt yanî piştî hatina pkk astengî yanî ke demêke hatîne Şingalê û berxwedana Şingalê me got supas bo we û supas bo xwîna ke we rêtî û eva erkê mala Kurd ye. Belê mayîna wan piştî ke îdare û çewêdirê bi rastî ew ne şêrînî bû li qelemdan xelkê Şingal û îdara Şingal û ma cara jî me got çawa pêşmerga çûye Kobanê, Kobanê bo Kobanê Şingalê bo Şingalê bihêlin. Me rêzgirtin heye her hizbekê ke beşdarî bo demokratiyê kirin, em muesesê demokratiyê ne wekû Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Îro piştî pêşmerge û xelk û îdara Şingalê ke îdareke na şer'î li wê derê hatiye çêkirin jî ew jî tensîqa nêva pkk û Heşda Şe'bî hate danî. Tecawuz li ser şer'iyeta Şingal hate kirin jî. Tecawuz li ser îdara Şingal hate, tecawuz li ser xelkê Şingal, ser cografyeta Şingal. Me diviyat ev Pêngavên ne distûrî, ne qanûnî, ne didê îradetê. Sibay gelek nemaye hilbijartin. Nuha jî me divê hilbijartineke nû pêşweqtî bête kirin. Ji xelkê Şingalê, xwedanê şehîda, xwedanê dayik û xwişkên esîr, esîrên me heta nuha gorê bi kom, bi tirş 46 gor bi kom dene hestî rêzgirtin li wan hestiyê wan hestiyan nehatiye kirin. Me divêt nuha ew biryarê bidin, ew xelk biryara çarenivîsa xwe bide û ka ji Şingal kî kurî Şingalî hilbijêrin û ji kî layanî bî me mane ema bên ji van deverê 140 hemwê bitir bên îdara Şingal wekî înqilabeke eskerî wekû tensîqekê nêva Heşda Şe'bî û pkk bête çêkirin. Ew ne li mesleheta Iraqê de ye û ne li mesleheta Şingal de ye û ne li mesleheta hikûmetê de ye û ji ber wêkê jî ke îro ev îdara ke hatiye destnîşankirî li qelem da ne şer'iyet jî û ke xelkê Şingalê ka çi divêt me bilanê rê bidin jî û ke divên hilbijartineke pêşwextî bête kirin ke hilbijartineke li manga pênc de bête kirin jî. Û ya dîtirê jî xelkê Şingalê wekû ke sinûn hatiye rizgarkirin yanî û emniyet çêbû, xelkê Şingalê bi tir sedî not li Herêma Kurdistanê li van kempa de mal bar vî zirûfî de û xelkê Kurdistanê ge em supasiyê dikin li hikûmet û xelk, hizb û îdarat. Hemû layana texsîr nekirin, dema li me qewimî bi xwîna xwe, bi harîkariya xelkê me heta niha ji ber wêkê jî piştî kev astengil ber Şingaliya hatine danîn, xelkê Şingalê venegeriya Sinûnê jî ke ji şeş komelgela û senterê Sinûnê û nahiya Sinûnê tê ev sê sal, du sal temam. Wisanê her wisa senterê bajarê Şingalê jî û ke niha Rêk hate vekir xelkê Şingalê bi tir wê kir, ji ber wêkê jî ne rêxrawên navdewletî, ne hikûmeta îtîhadî, ne hikûmeta meheliye Mûsil planek ji bo avadankirina Şingalê û xidmetgozariya Şingalê ne li mesleheta Şingal de îro bikine milmilaneke siyasiya nêv şerekî eqlîmî, taîfî ke niha tê û ke stratîciya Şingal û giringiya Şingalê Bête windakirin jî û ke ji bejewendiya hinek cihata bê eve jî ne li mesleheta xelkê Şingalê û xelkê Şingalê qebûl nake jî û ma îradet heye û ji ber wêkê jî xelkê Şingalê ji ber van pîlana û van pêngavê dijwar çi ji qibelê Heşdê û çi ji qibelê pkk ser Şingal têye avîtin venagerîne Şingal. Kekê Mehme Şingal bi cihê xwe yî stratejîk tê gotin ku ne mimkun e bê hiştin di bin bandora hêzên Îranî de bê ku li wê derê tehekumê bikin. Wekî nûnerê Şingaliyan, wekî qeymeqamê Şingalê dîtina te di vê babetê de çi ye? Şingal namîne milkê yekî ji xêr milkê xelkê Şingalê û Şingal warekî pîroz e nayête veqetandin ne cografyeta wê û ne tarîxî ye ne cografî ye ne netewî ye ji Herêma Kurdistanê û wekû ka Birêz Îbadî dawa distûrê dike em dawê dikin distûr cîbecî bikin ne distûr bo yekî be yekî nîne. Ewelen yekem Ke distûrê Iraqê û berlemanê Iraqê gotiye rêkê nadin ti hêzit biyanî li nêv xaka Iraqê de bimînin. Duwem ke Şingal devereke ji madda 140 e û 140. Em wekû dawet kirin ha ev qonax cîbecî bikin û ev merhele bête cîbecîkirin û xelkê Şingalê deng. Sêyem devereke cînosayt e wêrek e wêran e. Cînosayt e bi hemû meayîr e û cînosayt û li canê teqesîl heqayîq ji dewleta wê ne. Ema Şingal mihawila wê bête kirin ji ber stratîciya wê û ji ber saman û serewsterê wê ne Îran karê û ne Tirkiye karê tehekumê li vî li vî deverê bête kirin. Çê dibe qonaxekê karibin belê ew weqtiya xelkê Şingalê qebûl nake, xelkê Kurdistanê qebûl nake, xelkê cîhanê qebûl nake, qanûnê Iraqî qebûl nakin, destûrê Iraqê qebûl nake, hiqûqil însan qebûl nake. Ev devera a kêmetê eqeliyeke dînî ye, bikeve milmilaneke eqlîmî de ji ber stratîciya wê. Ji ber wê kê jî em ê dengê Şingal gihîne cîhanê hemûyê, çi bi rêka hikûmeta Îtîhadî, çi bi rêka hikûmeta Herêma Kurdistanê, çi bi rêka miletê me yê Kurdistanê, çi bi rêka miletê me yê Şingalê de. Şingal taybetmendiyeke ye, cihekî pîroz e, cihekî eqeliyeke dînî ye, lê qewmiya ye, cînosayt e. Meayîrê cînosaytê rê nadin ev menti ev devere bikeviye bin bin kontrola ne Îran de û ne Tirkiye de û ne Siûdiye de û ne Sûriye de. Şingalî biryara xwe dan çawa Şingaliya distûrê Iraqê nacih kir wê biryara xwe din Şingal nayte veqantandin ji Herêma Kurdistan ne milet û ne xak. Belê gelekî spas kek Mehme Xelîl qeymeqamê Şingalê ku ji stûdyoya me yê Duhokê til gel me. Supas bo kanalê 24 û bo godarê Xoştevî bo vê derfetê jî. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya Basî Roj heta bernameyek din a Basî Roj.